Ehmed Hesen serokê xwecihiya ENKSê li Efrînê ji Efrînê li gel min e. Kek Ehmed bi xêr hatî. Heta niha hejmara kesên ku vegeriyane çi qas e û Ereb bêhtir li ku derê mane li herêma Efrînê? Karmendên we re û ji bênarên we re. Bi rastî ez dixwazim di serî de bi navê ENKSê em cejna cîhanî ya pîrekê li hemî pîrekên cîhanê pîroz bikin û bi taybetî jî pîrekên Kurd. Ji ber ku îro roja jina jina cîhanî ye. Ya duyemîn em dixwazin dilovaniyê ji pakrewan û şehîdên gundê Birc Ebdullah re yê ku di ber ala rengîn de sala 2013 heştê hezarê wek roja îro ew jî pakrewan û şehîd ketin. Nisbetî derketina Nazihê di Ereb û vegerandinên Kurdên Efrînê bi rastî hejmar yanî Kurd rêjeya Kurda di hundir herêma Efrînê de û gundewarê wê de bi rastî bilind bûye. Û ê hejmara Ereba jî gelekî kêm bûye û gundin hene jî bi temamî yanî vala bîn tê de nemane yanî kesê di Ereb yanî. Yanî weke nimûne em bînin meselen nahiya Bilbilê. Nahiya Bilbilê di hundir nahiya Bilbilê de yanî ne ne gundewarê wê wek dibê senter merkeza nahiya Bilbilê bi xwe 803 aîle Ereb tê de bû. Berê. Erê. Ana ana derdorê 200 mayî. Yani teqrîben derdorê 650 aîle yên Ereb derketin û çûyîn wek dibê bajarên xwe û gundewarê xwe yanî. Her wiha di derdora Bilbilê yanî 914 aîle Ereb derketin û çûne gundewarê xwe û êd vegerîn jî ji aîlete di Kurdî yanî derdorê 400 aîle yanî. Nahiya Bilbilê hejmara Kurda tê de yanî bi senterê û bi gundê derdora Nahiya Bilbilê 75% ana giş Kurd in yanî. Giş Kurd in. Bi rastî gundik wek gundê Meydan Ekbesê meselen gundê Meydan Ekbesê ji gundê mezin e yanî ji gundekî mezin e 10 aîle Ereb tê de mane yanî. Efrîn çawa ye kek Ehmed? Efrîn bi xwe çawa ye? Yanî bajar, navenda bajarê Efrînê. Bajar bi xwe ji bajar jî derdikevin yanî îro bi rastî em nav bajarê Efrînê gava ku em dimeşin em derdikevin diçin meselen kirîn firotanê tişta dikin yanî bi rastî tu pê de hesê hilma Efrînê ya berî vê bi 10 sala û 15 sala hêdî hêdî yanî ew hilma bi ser me dite yanî em pê de hesin yanî tu pê de hesê tu diçe meselen ciyê cil û berga ciyê meselen keskayiyê ciyê meselen wek dibê beqaliyê tu yanî piraniyê wan Kurd in yanî. Bi rastî hêdî hêdî rewş baş dibe yanî û ti astengî we zêdetir jî nemane yanî pişa xelkê me ku vegerin werin. Her wiha te dît yanî banga me wek Encûmena Niştimanî Kurdî ji çend sala de em tim dibêjin yanî veger derman û dibê xelkê me vegere were ciwarê xwe. Îro jî bi rastî yanî her di warê praktîk de jî te dî me yanî wek Encûmena Niştimanî Kurdî em çûn derdorê Helebê û me xelkê xwe trombîl birin û me xelkê xwe anî hat. Dîsa jî carek di em tekîd dikin ser wê tiştî em dibêjin xelkê me dibê vegere were ciwarê xwe, gundê xwe û ser milkê mal û milkê xwe. Bi rastî ana pir gelek gund Kurd hene mal tê de vala ne kes tê de tune tê de rûnye. Em hêvî ne ku ev xelkê di xwediyê di vê xanîna giş vegerin werin bi rastî. Ev kesinê di biraderê di Ereb jî evanê mane meselen hinek li heyva meselen mektebana ku heta ku zariyê wan dibistan bi dawî tên meselen herin hinek meselnî xwe wek ji xwe re dukan vekiribin çitin wir û vekirine heta ku wek dibê çareserîkê ji xwe re bibînin xwe. Xeter kek Ehmed metirsî li ser wan kesan tune ku vegerin cihên xwe? Bi rastî yanî sedî em karin bibên 80 90 ti metirsî nemayî yanî. Tenê li cim biçûk yanî hew metirsiya mayî. Lê ana gelek dever jî ku xelk û gava vedigere mal û milkê xwe kes yanî vê re nadibe. Tenê belkim li cîna heye wek ciyê ku jê re dibêjin emn el am lê hebe yanî navê wan dinivîsînin û dibêjin tu ji ku hatî û tê here kijan gundî yanî ev tişt heye. Wekî di te meselen em bêjin wela têxin zîndanê ya baca û dera û tiştê wilo yanî 90% nemayî yanî. Asayîşa hikûmetê li Efrînê ye. Belê. Aha, yanî ew grûpên çekdar nemane li Efrînê? Di hindir bajarê Efrîn de nemane lê hinek nahiya mane wek meselen li nahiya Şiyê hîn hene li nahiya Mabeta hîn hene lê emn el am yanî hatî wan dera jî heta agahî dane xelkê jê re gotine eno ji vir û 15 roj 20 roja em ê bi temamî werin û grûpê çekdar kesek li vir namîne û dibe ku xelkê we vegere û bi wek dibêjin bi aştiyane û bi aramî yani. Baş e. Mesela malek vegere, malbatek vegeriya û ereb di mala wan de bûn. Ê wê çawa bibe yanî? Wê ereb biçin ku ereb derdikevin mesela mala min li Efrînê ez veger mesela li Şehba bûm ya li Heleb bûm ya li cihekî din bûm. Vegeriya me mala xwe min dît ku ereb di mala min de ne. Ew halet çawa çareser dibe? Çêbiye ev li gelek gunda çêbiye yani divê wek dibê dawiyê de yani dihatin meselen digot meselen didît yekî ereb di xaniye wî de çend rojek mehlet didanê yani îca jê re digotin meselen çend roj ama meselen li min sebir bike ku ez jî diçim ciyê xwe ev tişt çêbiye yani yani tê çareserkirin yani ev bi rastî rewş gelekî yani xweş bûye yanî ji berê pir gelekî baştir bûye yanî ana tedexula fesaila nemayî yanî pir kêm bûye yanî bi cin teybet hene yanî tê de mayî ew jî gelekî kêm e yanî. Belê. Mala te ava gelekî spas Ehmed Hesen Serokê Xwecihiya ENKS'ê li Efrînê.